Zilamê binebîrê. Rojekî zilamek nêçîrvan hebû. Çû nêçîrê. Li çiyayê geriya. Zilam tî bû. Li avê jî geriya bîrek dît. Ji bo ku avê vexwe çû ser devê bîrê. Nêrî zilamek di bîrê de ye. Rabû çû geriya çilakek dît. Anî ji zilamê re avêt ji bo ku zilam xwe pê bigire û ji binê bîrê derkeve. Dema çilakê xwe kişand, nêrî kîvroşkek bi çilakê wî ve derket derve. Kîvroşek gelekî kêfxweş bû û spasiya xwe ji nêçîrvan re kir û gote ji nêçîrvan re. Nebe nebe ku tu wî zilamî ji bîrê dernexî. Lewra minnetê ji qenciyê re nahilîne. Nêçîrvan jî wiha got. Ez xwediyê xwe û xêra xwe me. Min hewceyê wî û minneta wî nîne. Nêçîrvan dîsa çilakê xwe avête bîrê û dîsa kişand. Nêrî pilingekî xwe bi çilakê wî ve girtiye, rabû ew piling jî ji bîrê derxist. Pilingê spasiya xwe ji nêçîrvanê re kir û gelekî kêfxweş bû. Pilingê jî ji nêçîrvanê re got, nebe nebe tu wî zilamî ji bîrê dernexî. Lewra ew minnetê ji qenciyê re nahêle. Nêçîrvan xwe negirt, rabû dîsa çilakê xwe avête bîrê û kişand. Vê carê jî marek mezin derket. Mar jî gelekî spasiyê xwe ji nêçîrvan re kir û jê re got, nebe nebe tu wî zilamê ji bîrê dernexî. Lewra mêrek minnetê ji qenciyê re nahêle. Nêçîrvan dîsa got, ez xwediyê xwe û xêra xwe me. Nêçîrvan cardî çilakê xwe avêt bîrê û kişand. Vê carê zilamî jî xwe bi çilakê nêçîrvanê girt û derket derve. Zilam rêya xwe girt û çû. Ji nêçîrvan re qe negot mala te ava, qe jî spasiya xwe nekir û tena serê xwe çû. Nêçîrvan jî ji vê bûyerê û ji vî zilamê maecib mayî. Piş re nêçîrvanî di rêya xwe de çû û çû mala xwe. Here zeman were zeman, rojekî nêçîrvan dîsa derket nêçîrê. Nêçîrvan li qayî kîvroşkê hat. Kîvroşek ew qas kêfxweş bû, xwe ji nêçîrvan re hilavêt û çû binê darekê ji nêçîrvan re bi lepê xwe erd rast kir û rûnişte li cem nêçîrvan. O ji xwe re qederekî sohbet kirin. Piştî sohbetê jî xatirê xwe ji hevdû xwestin, ji hevdû veqetiyan. Nêçîrvan qederek dîtir jî geriya, îja vê carê li qayî pilingê hat. Pilingê jî dema ku nêçîrvan dît, zehf kêfxweş bû. Û kêfa xwe ji nêçîrvan re anî û ew jî nêçîrvan bir binê darekî û binê darê jê re paqij kir û paşê jî pilingê baz da û çû. Nêçîrvan jî zanibû ku pilik ne ji xwe de çû. Ew ê here jê re tiştekî bîne. Qederek derbas bû û nêrî pilinga hat li ber bersinga wî dije zêr û tiştên qîmetbihane anîn danîn ber nêçîrvan. Pilink û nêçîrvan jî qederek îman li cem hevdû û sohbet kirin, piştî sohbetê jî xatirê xwe ji hevdû xwestin û ji hev veqetiyan. Lêbelê wê rojê keça padîşah derketibû seyranê. Pilinc jî zanibû ku keça padîşah derketiye seyranê û xwe xwe milandiye, ew zêr û tiştên qîmetbiha ji keça padîşah vekiribûn û anîbûn dabû nêçîrvan. Bêguman nêçîrvan nizanibû ku pilinc ew zêr û tiştên bi qîmet ji ku derê anîne. Çaxa ku padîşah pê hesiya ku zêr û zînetên keça wî jê hatine standin hatiye dizîn, rabû û bi dengekî bilind got, heçê zêr û zînetên keça min bivîne, bila xeberê bide min. Here zeman were zeman, rojekî ihtiyaciya nêçîrvan bi pera çêbû û berê xwe da bajêr. Dema nêzîkî bajêr bû, nêçîrvan li qayî wî zilamê ku ji bîrê derxistibû li qayî wî bû û pirsa xwe pê kir û got: Jê re got, hinek zêrê min hene, ez dixwazim bifiroşim.
Ka tu karî ji min re bivî alîkar anna. Zilam jî wiha got, tu li vir bisekine, nasekî min heye, ez ê herim bêjimê ka yê bikire anna. Zilam hema bi cî de çû cem padîşah, ojêra got, min ew ê ku zêrê keça te birine min dîtiye dibêje. Padîşah jî rabû cî de zilamê xwe birê kir. Ja zilamên padîşah nêçîrvan girtin anîn cem padîşah. Nêrî ku ew zêr yên keça wî ne. Padîşah li ser vê meselê nêçîrvan avête hebsê. Nêçîrvan qederekî ma di hebsê de mar jî pê hesiya ku nêçîrvanê ew ji bîrê derxistiye ketiye hebsê, mar tena serê xwe rabû qesda mala padîşah kir. Çû mala padîşah. Nêrî kurê wî yê biçûk derguşê de razaye. Mar rabû xwe li kurê padîşah pêça heta gihate serê wî û devê xwe danî ser ceynika wî. Marê xwe li kurikê ji dand. Kurik hişyar bû û giriya. Diya kurikê hat û nêrî marekî mezin xwe li kurê wê pêçaye, diya kurik kire qîr û bakire bavê wî. Bavê wî padîşah jî hat, ew rewş bi çavê xwe dît. Padîşahî bakire zilamên ku dizanin ka çareseriya vê şixulî çi ye, bawan kir. Tev de jî wiha gotin. Em marê bikujin, kurik ew ê zirarê bibîne. Em dey nekin, marê bi kurik ve vedewê. Bi vî awayî bi hev re dişêwirîn. Ja wê gavê mar tê ziman. Bi wan re dişitexile û ji wan re dibêje. Dibêje, eger hûn nêçîrvan neberdin, ez ê bi vî kurikî vedim. Eger hûn berdin, ez jî bi wî ve nadim. Padîşah hema rabû ferman da û got. Got sebeb xatirê ku tu pê venedî, bila çi qas kesê di hefsê de ne, teva ez ê berdim. Tewlî nêçîrvan jî. Padîşah rabû nêçîrvan jî berda, marê ku kurik berda û çû cem nêçîrvan. Ji nêçîrvan re wiha got, ma min ji te re negot, wî zilamê ji bîrê dernexe. Mar û nêçîrvan xatirê xwe ji hevdû xwestin û her yekî çû mala xwe. Belê, çîroka me çû deştê, dê û bavê me çûne biheştê.